Îro em li mala hunermend Mehmûd Ezîz in. Mehmûd Ezîz hunermendekî naskirî ye. Em li metbexa wê malê ne. Em ê li vê derê îro taştê bixwin. Mamoste Mehmûd zor spas taşteyeke kurdî, sûrî tevlî hev dibînim. Yanî nizanim taşteyeke çawa ye. Ev e şixulê keçika min çêkiriye. Me got wê wê ferîqê Rodaw bê. Metbex e. Lê min hez kir ne li vê derê em li ser maseyê xwarinê bixwin em ê herin çi cem e dibêjin çarmêrkî rûnin. Nizanim cem e çi dibêjin. Em ê li wê derê rûnin. Ev mekdûs e. Ev mekdûs e. Mekdûs xelkê me li başûr başûrê Kurdistanê Erê ev e ji nas nakin. Şeqelar çêkirin. Nas nakin. Zatere em zarok bûn ev murtedêla hebû murtedêla. Me digot murtedêla li cem me xwarineke pir. Ev jî zeyt û ze'ter e û ev jî bacan û xiyar û Zeytê Efrînê yan? Ne? Erê û ev jî penêrê ê mşelel jê re dibêje. Tu zanî dema ku ez derbasî vir bûm, Nebîl produserê min ji min re got dil bixwîn tu zanî bêhna çi tê? Min got bêhna fûl tê fûl. Li vê derê fûl heye. Hûn fûl hûn fûl bi rengekî din dixwin temaşevanên hêja yanî li başûrê Kurdistanê mebesta min. Eger huner bidî ser fûl xwarineke pir taybet e. Libnanî, Sûrî, Misrî ez dibêjim ne Mamoste Mehmûd? Misrî, Misrî tê gelekî meşhûr e. Gelek xwarineke gelekî xweş e. Em ê îro li gel Mamoste Mehmûd Ezîz behsa gelek meseleyan bikin. Bi xwe ji xelkê Serê Kanî ye. Li Serê Kanî mezin bûye. Serê Kanî hûn dizanin êdî niha bajarekî gelekî naskirî ye. Mixabin hatiye dagîrkirin. Em ê gelek tiştan li ser maseyê yanî jî li ser sifrê em ê biaxivin. Em bibin. Ez ê alîkariyê te bikim. Ev penêrê çi dibêjin gulî? Gulî ye. Penêrê gulî ji hev vekirine. Cem me jî digotin penêrê gulî. Ev jî ev jî Ev jî fûl e, fûl nerje ya. Fûl ser me de bircê hemû. Zeyt e, beqdûnis e, peqlen e, gelek tiştê. Tertîb bûyî, tertîb bûyî. Baş tertîb ye. Gerek dîzayna wê xerab nekin. Kerem bike. Baş, ev jî ez ê bibim. Mamoste Mehmûd ev li ku derê te qeyd kiriye? Ev ya sala heftê li Îzga Bexdê min tomar kir. Heftê? Erê. Li Îzgeha Îzgeha Erê qismê kurdî li Bexdad. Heftê. Yanî tu bihesibînî 49 sal berî niha te rekord kiriye ev. Ev helbesta rehmetî Bêbihar e. Belê. Yusuf Berazî. Li gotin û awaz. Gotin û awaz ê wî ne? Ev di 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 hepsê çêkir, di zindanê çêkir. Zindanê de. 61. Te te Yusuf Berazî baş nas dikir? Gelek. Dostê te bû? Em 68 bi hev re bûn heta ku wefat kir. Erê wallah. Kesekî çawa bû? Dilovan bû, wetenî bû, mêr bû. Di zindanê de gelek şehadetî jê re dan. Got ti carî serê xwe ji rejîma Sûriyê re danetanî muxaberatê wê. Çi qalê dixistin lê nedixistin, gotinê dikir deh li wan vedigiran. Giş şahidî wê hene yanî. Ez waqeekî diştexelim nek ino ez wesî didim wilo ne dilxwestin e. Divê me re heqê camê re bide wan. Yusuf Barazî gelek îskînce xwar û gelek westiya û ta ya talî jî mixabin wefat kir, miletê Kurd lê bi xwedî derneket. Yanî em çûn cem wî ez û xwarzê xwe û pîreka xwe tenê di hundir de bû kes cem wî tune bû. Wexta wefat kir 10,000 însan hat. Ka hûn li ku bûn berê ana? Helaq bû ne berber bû li serê kanî. Eslê wî ji Kobanê ji wê derê. Ji Kobanê ya. Berazê Kobanê Yusuf Berazê ji xwe. Û zimanî nehat guhertin. Kurdiya wî gelek baş bû. Heta stranê me çito tê de ye. Ha çito gotinê Kobanê çito nê. Çito. Çarmêrkî ji te re mişkile tune ez. Na na. Kê her kes nikare çarmêrkî. Na çarmêrkî her kes nikare rûnê em em tewîd bûne. Ewana yanî. Ji ber wê yekê me xwest li erdê rûnin xweş ez. Mamoste bîra bîriya û giş xêr hatin. Tu û mîvanê xwe û û taqimê ê roda û giş ser sera ser çava hatin. Ev ne ji qîmetê we ye. Îcarê ka tu wan sehnan bide min, min min tiştê demekê hinek tiştene min li vê derê nexwariye. Kerem ke. Tu zanî kek Mehmûd min xwest çi bêjim. Tu bi gelek stranên xwe hatiye naskirin. Gulîzer heye yek stranê tê pir naskirî. Erê. Te kengî dest bi hunerê kir? Şêst û niha. Xuda Yusuf Berazî stran da min û min çû îzgehê min tomar kir û her sê bi ser ketin û min dest pê kir 69 heta ana. Piştî wê jî birayê min xwe gihand min, birayê min Saz Ehmed Elî. Kî wê demê hebû di dema te de? Di dema min de Tehsîn Tah rehmetî hebû, Sebîr Zaxolî hebû, Pişar Zaxolî hebû, Hemed Arif hebû, Hesen Zirawî hebû. Te hemû dîtin? Giş min dîtin. Te hevaltî bi hemû re kir? Giş erê Bulgul Buhar hebû. Ew jî wefat kir rehmetî. Di nav van emalîqa de me ji xwe rêk vekir. Evan giş dengê çiyê bûn vana. Te li ku nas kirin ew? Ez wexta dihatim Îzgê me wan hevdu dît. Te ew li Bexdayê nas dikirin? Eh. Û dihatim Mûsilê jî dihatim cem Îsa Berwarî. Dengê Îsa Berwarî jî Eh, Îsa Berwarî li em dibûn mîvanî wî şevkê cem wî em razan û jamêr gelkî îhtîrama me dikir. Ew hunermendên berê, mesela yên weke Mihemed Arif Cezrawî, weke Eyşe Şanê, te Eyşe Şan jî li wir dît? Min Eyşe Şan nedîna, bes ez wexta hatim Bexdad got çû. Yanî ez hatim ew çû. Ew ji Tirkiyê hatibû. Ew, tu zanî ez çi meraq dikim? Meselen wan dengbêjan dikaribûn eynî stranê dubare bikin. Meselen carekê gotin, piştî mehekê dîsa dikaribûn wê stranê bêjin yan yan irtîcalî digotin. Na na, zanî koma muzîkê wexta ku te bixwesta tu koma muzîkê tomar bike ew ser mesela tembûrê mesmûh bû. Wekî dê divê koma muzîkê prova pir çêkin û tu tomar bike. Îca wê çaxê xelta çûçik te bikira tê stran ji niv divegeranda. Tê dubare bikira ji bo stran serkeve. Ew ji xeynî te kurdî kurdê me Rojava, kurdê Sûriyê li Bexdayê hebûn, radyoya Bexdayê? Na. Gelek çûn bes bi ser neketin. Gelek hunermend çûn. Ber tu tu yek yê yekem bûyî ku çûyî? Ê yekemîn ez çûm û ez her sê stranên min bi ser ketin û piştî wê jî her ez çûm stranek dido min tomar dikir. Yanî mesela awaza te meselen digo mesela ev awaz şaî şaî yanî lê berê hatî guhdarî kirin. Aha ê ku berê gotin. E weya pere nedidan te. Pere didan. Wexta helbesta te mesela. Çiqas didan? Perekî pir didan? 15 dînar didan. Wê demê. Erê ser stranê 15 dînar. Ê 15 dînar jî ne kêm bûn wê demê. Ha baş bû. Di hefteyan de 15 dînar pere bû. Erê pere bû. Lê hunermend pê zengîn nedibû yanî. Na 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 zengîn bû tune bû bes meselen tê pê bida û bistinda tê pê biçûwa bihata yanî ê me mesela me ne zengîn bû bû mesela me em xwe bigihîn îzahê û stran re tomar bikin. Te çawa dest pê kir, çawa dest bi vî karî kir yanî? Kesek kesek kesekî ji te re got were bibe hunermend yan bi rastî dest pê ke meselen Her kes Mehmûd Ezîz nas dike weke hunermend. Ev ev muxetet tune bi serê Lê însan. lê meselen her kes nizanê Mehmûd Ezîz çawa bûye hunermend. Xwedê ez benî wexta me dest hunerê dike ne ki me re dixetetîn ez ê bibim hunermend û ez ê cumhurê min çê bibe û ez ê wa bikim wa bikim ne wa ye. Ev sutfeyî veya dewra xwe dilîze wexta ki tu serkeftî bi û pişta te hebe. Mesela birayê min pişta min girt. Di şêst û siya de. Ji te birayê ji te mestir bû. Ehmed Elî ana li Ehmed Elî Şakir. Ana ew sereka ew li Qamişloyê. Ev mesela dagirkirina Tirkî serêkaniyê giş şevket, giş çûn. Jê birê me, xwarzê me, zarê xwarzê me, pismamê me, zarê pismamê me, mala xezûrê me, xalanê pîreka me yanî. Koçber bûn. Koçber bûn dor sed malî vanê êg yanî miv girêdayî ji xeynî giş miletê me ne yanî. Koçber bûn. Ê wê çaxê Saz Hemd Elî piştgiriya min kir. Bi rastî wek kaniya strana bi ser min diweşand. Yusuf Barazî rehmetî çend stran da min. Lehnê wê jî dane te. Kelîmat yek jê gotinê Cegerxwîn bû. Debaxan dil. Gotinê Cegerxwîn bû û awazê Yusuf Barazî bû. Û êdî awaz û helbestî wî bûn giştik. Yanî şeş stran da min û ji Estaz Hemd Elî birayê min xwe gihan min û me dest pê kir. Yanî îja min nema serê keskî stira. Stran wek axê bi ser min dibariyan. Sala şêst û siya me dest pê kir wê çaxê Staz Hemd Elî ji me mestir e. Me ji xwe re ûdek de birand ji gund. Sazkê medreseyê hatibû gund. Çima ûd? Mesela ew bi dest me ket. Ha. Ew bi dest Ji ber ku li cem me her kes Temûr. Temûrê, fêrî temûrê dibe. Ji ê me ê me ew ê çaxê çi bi dest me keta? Riba ba, qanûn ba, keman ba, çi baya ew me ê lê xistaya. Min li bilûrê jî dixist. Bilûr, e. Te ji bîr kir. Erê taban wê çaxê bilûr dikiran jê re digotin bavê min wesand Helebê yekî dikançî li gund hebû ji me re anî me ji xwe re pê lê dixist. Îja dengê wê dicir jî bide em li gunda bûn seda dida. Ev stazê medreseyê dibîst digoye ev stranê ez dibîsim ev ne şixulê xeşî mayê ve ye. Stranê Ferîd Etreş û stranê vanê ê ê ê Emalîqa bi bilûrê lê dixin ev kî li vana ku tê vana cemaetik ji li Dirbêsiyê ne hatin li vir baxçe çê dikin. Hûn wê demê li Dirbêsiyê bûn? Em li Dirbêsiyê bû em dihatin serê em dihatin gunda. Ê wexta ki Stas şan pê me em çûn çika em tim min re bû bilûra min got tu yê êkî tim wilo seda di cir cib çê dibe min got erê wela got ez û birê xwe ne got tiştî di elimî min got ji ku zanim hema bavê min anî û hê dî di belê xist û ma wî bexurte ka lêx bi lêxist ka lêx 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 Subhanallah ev çi ya? Ji tu gulabiyê min bile rêya û îşê min bile rêya. Yani dîkorê min û û û fehlê min ne weke bû. Weke bû. Erê. Yani bi gulabiyê kilmû vê pişta wî tev sor bûbû. Ê şixulê wereqakê bû. Erê erê. Wê demê zarok bû. Çend salî bû? Ez wê şexê 13 salî bûm. 13 salî bû. Zarok tê hesibandin. Erê. Elmuhim ya sîdî îca wexta medrese xelas bû ku ez ê ez ê ûd ez ê bidim we yanî camêr bi got na wela me bikirrin. Çi qasî ne çi qas got 25 wereqa. 25 wereqê sûrî wê çaxê. Ê 25 wereqe ji ku heye? Cami muarid bû ku eyb e ya tembûr ji me kêm maye ew nizane bika te ûd digot tembûr. Bavê min li tembûrê dixist bavî wî Tembûrayê dişkenan. Ji her tiştî re digotin tembûr. Bavê min tembûrê dixist. Bavî wî melle bû, azan dida, tembûrayê dişkenan. Ew bû diheya me. Wexta jî ya me dest pê kir got dev ji wan berd. Em hatin serê kaniyê Yusuf Berazî wê çaxê dihat mala Kermo û mala Hec Cemal evana kirîbê hevdû bûn yanî. Em li qebrê Şêx Hisên bû mala Hec Cemal bû û li cem mala Kermo jî me bexçe çêdikir. Yusuf Barazî dihat cem me wira, dihat cem mala kirîbê xwe bi ser hevdû erifîn. Kêfa wî gelkî ji min re hat, li cem min jî dixist. Û ja got tu pê serê kanî divê em hevdû bibînin. Û em çûn serê kanî û em bûn dostê hev. Ana tu li cem wî bû. Ya li cem min bû. Li dikanê ne? Ew dikanê malê. We behsa siyasetê jî dikir. Na wê çaxê em siyaset em dûrî siyasetê bûn. Siyaset vê taliyê. Kete nav meseleyê. Ferd bû ser me wek tê bêjî. Tu zanî belkî em biçûk bûn yanî çi biçûk bûn ne biçûk bûn. Tê bîra te careyekê hatî Kobanî? Kê te anî? Ebdulqadir Qetwan te anî? Yan Elûş? Ehmed Ebdî. Ehmed Ebdî. Di heftê û şeşan di heftê û şeşan de binêrin Mehmûd Ezîz di heftê û şeşan de hatiye Kobanî. Xelkê Kobanî pir ji te hez dike. Gelek. Cî tune bû. Tê bîra te ew konsert yan jî kon ne konsert bû tu bûyî ez bêjim yek dirbekê lê dixist te re bû. Xwarzê min bû. Xwarzê te bû. Li ber çavê min a. Wê demê hewş hemû hatibû hewş bû. Tu ji bûbû. Di hewş. Pîrek erebek zilama re bû. Tu ji bûbû ew hewş. Cih te nebû em biçin nava hewşê. Me li derveyî hewşê kevir danîbûne ser hev. Em rabûne ser wan keviran û me serê xwe di ser hewşê re dirêj dikir û me li Mehmûd Ezîz temaşe dikir. Tê bîra te ew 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 konser tiştekî mezin bû rastî. Gelek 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 ehlê Kobanê maşallah ecîb û xerîb bûn. Yanî kulav datanîn wek wek lijna fehs bû. Erê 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 erê. Hez dikirin ê ku yanî hûn gelekî naskirî bûn wê demê digotin Mehmûd Ezîz hatiye Kobanê cihd yanî weke qiyamet bû bi rastî. Rast e. Tu çûyî Efrînê jî te hemû Rojavayê Kurdistanê dîtî ez dibêjim. Taban min giştî Li her derê. Li her derê û ez çûm Amman û ez çûm Tirkî û ez çûm Bexdad û ez çûm Libnanê me firqe çêkir şêst û niha di heftê di yanî min deh sala ez nesekinîm. Tu pir aktîf bûyî. Gelekî min ya wê çaxê elam tune bû û dev car bi nenûka me. Me ji xwe re ev şohret Wê demê ne televîzyon hebû, ne radyo hebû, ne rojname hebû. Bi şûn û hatinê û hefelat û vir û vir. Pir xerîb bû bi rastî. We kesî yanî we konsêrtek çêdikir bi rêya wê konsêrtê xelkî hûn nas dikirin. Erê ji ew kasêt medya tune bû. Alemê tarî li hevdû digerand. Îcar digot vayê kasêta Mehmûd Ezîz yekê ji yekê secira. Deng dida digot kasêta Mehmûd Ezîz e nû derketî. Kê strana te baştir baştir şêwe baştirîn şêwe gotiye? Xwarziyê min. Kî? Selah Kîkî, Mistefa Xalid, birazê min Hisên Şakir. Evanê ji aîla me, Seîd Kîkî evana îbda dikirin di stranê min de. Dengê wan wek dengê min bû. Dengê we piranî nêzîkî hev e. Ana rehmetî Hemîd Şêxo stranê min sirê tebeqa xeyr tebeqa min e. Yanî tebeqa kêmtir e. Bes ê wan nefsa tebeqa min stran. Xweştirîn strana te çi ye mamoste Mehmûd? Xweştirîn stran. Şekir? Stran ya mamoste. Şekir? Na na têxi du kevçiya têxi. Çend kevçî? Du kevçiya têxi. Ma çawa stranê du do bes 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 saet xweş. Bes e. Ma wexta stran nexweş be ez nastirê. Îca dimînî ser zoqa milet yanî. Koma Serxwebûn. Ji min re heşt stran çêkir bi munaseba 50 salê min ez distirêm. 50 sal in strana. 50 salê min çêbû ez distirêm. Nîv qurnek ha. Îca got ev diyarî ji bo nû 50 saliya te. Wellahî te heq kiriye. Ê bes ka ne negihaşt em çêkir. Hec Arif xwe da ber got hotêla min di bin teserifê te de Ê. Û mezûmê te ser hesabê me û tê bê û tê konserta xwe çêke û me telîfonatê xwe vekir û şêxê me esas çû serî ev qeder ji me re hat. Şer çêbû? Şer çêbû em lûnga ev ketin. Tu zanî yek 50 salî karekî bike jê aciz nabe. Tu na ji Na ez aciz nebûm. Êdî pê nahesî tu kerek hêdî hêdî jê jê bi dûr kevî. Na, wexta tala ma ez karim ez distirêm. Ki min nikarîba min ê terk bikira. Ana tu li dengê min guhdarî bike, teban ana ez hebkî nexweş im. Bes tu li kasêta min ana guhdarî bike a a 2019 tê bê ev a heşt şêst û niha ye. Dengê şêst û niha ye. Na mesela ez bêjim mamoste Mehmûd stranekê ne heta dawî perçeyek piçûk stranekê bêje tê kîjan ê. Bi xwedê nizanim ez gideng derkeve gideng derkeve yan jî tenê teqasîmeke ewdê lêxî mesela. Gideng derkeve baş bes mişkile. Ber dilê min pir şêrîn e A kulka pêl mûbîn e Ber dilê min pir şêrîn e A kulka pêl mûbîn e Dilê min bûyî bevîn e Bê te min gazî û qîrîn e Ber dilê min Şîrînê wek kulika philm û bînê ber dilê min Şîrînê wek kulika philm û bînê. Te çi salê qeyd kir, tomar kir? Yanî Bi zebt nayê bera me ez bêm yanî 71 72 yê ew. Ew jî dema Radyoya Bexdayê. Radyoya Te li wê derê tomar kiribû? Her gişt Bexdad vana. Du do jî min li Emman tomar kir bi firqa a Ereba û ji min re got Erebî bisirê min got ez Erebî nas. Te Erebî qet negotiye? Na. Erebî civata ez karim bêjim û ji Ereba xweştir. Bes di heflat na. Heflat hunermendekî Kurd im. Wê çaxê min strana Perwan û Gulînar min tomar kir di Li Emmanê? Li Emmanê. Li Urdunê. Çi bêjim, mala te ava. A we jî ava û spasiya we dikim, memnûn im ji we û wek dibê em serkeftinê bo Rodaw em dixwazin. Hebkî hûn miqeser in di heqê me de bes tişt pê nayê. Miqeser hebkî, hebkî be jî baş e em de bi xwe em ji hunermenda gelekî hez dikin. Çi bêjim, înşela 50 salê din jî strana bêjî. Vî rengî. Spas dikim. Gênc bî û dengê te her weke xwe xweş maye bi rastî. Sağ spas dikim. Na walla de ez te ji te re bêm nikarim devê xwe bikim. Ji êşa ev êş êşa serê kanî ye. Erê walla êşa serê Zanim û çiqas dêşin û em jî bi we re dêşin û. Ez gelkî dêşim yanî miletê me yê berî giştî ne mesela birê min û zarê xwe em û apê min miletê me bi şekil am yanî perîşan bû. Îro îro em li mala Hunermend Mehmûd Ezîz bûn û bi rastî xwarineke xweş bû. Sohbeteke baş bû, dengekî xweş bû. Temen dirêj bî û siheta te jî her demê baş be û ka binêrin careke din em ê li cem kê bin heta wê demê di xweşiyê de bin. Her şad bin.